Silav û rêz guhdar û temaşevanên Radyo Wîr FM li ser pêla 103.5 hûn li me guhdar dikin. Her wisa hûn li me temaşe jî dikin derya rûpela me re Bûyer Erebî em bernameya Gulava Sibehê li gel we berdewam dikin. Beşê çîroka serkeftiyekî wek her çarçem em bi we re parve dikin. Îro jî em ê behsa ciwanê Kurd Laleş Resûl bikin ku xelkê bajarê Qamişloyê ye. Li Hollandayê dijî. Laleş lîstikvanê yan werzîşvan e hem jî lîstikvanê lîstika kickboxing e. Ev lîstik jî ji xwe ji cukanî ve meyla wî li ser hebû, jê hez dikir û li wê derê jî li Hollandayê di yaneyên vê lîstikê de xwe tomar kiriye û peşdarî gelek lehengiyan bûye. Her wisa xelatên wî jî di vê çarçoveyê de hene. Zêdetir ez zanyariyan li gel wî nas bikin wê mêvanê me be ji xwe helbet diriya telîfonê re Laleş Resûl diriya telîfonê re ji Hollandayê siba te bi xêr be. Roj baş mamoste, roj baş ji te re û ji mêvanê me hemî kare ê ku guhdariya me dikin îro. Gelekî spas. Em jî kêfxweş bûn bi bîstina dengê we. Laleş bêtir ji bo guhdar û temaşevanan hûn jî xwe bidin naskirin bi kurtasî. Belê, di destpêkê de ez dixwazim gelekî spasiya we bikim ji bê vexwendina we ku ez îro bûm mêvanê bûyer de. Spasiya we jî dikin ji bo piştgirtina we ji ciwan re. Belê, navê min Laleş Resûl e, ez ji bajarê Qamişlo me li taxa Qudûrbek dayik bûme. 21 salî me û berî heşt sala ve jî li Holenda dijim. Sala 2017 de em û malbata xwe hatine Holenda li bajarê Rotterdam dijin anha. Li vir ez fîzyoterapî dixwînim wek bi erebî dibêjin mualcê fîzyaî li zanîngeha Rotterdam Hogeschool Rotterdam. Wekî dî jî tiştê Ji bo wî naz îro bûme mêvanê we. Ez leştikvanekî kickboxing im û li organîzyonek yek ji organîzyonî herî mezin di Ewropa de şer dikim û ji ber wê jî bi ala rengîn ala Kurdistanê bi serbilindî şer dikim bi stranên kurdî û ji ber wê jî ez îro bûme mêvanê we. Belê. Em hinekî behsa xwendina we bikin ji ber we jî di nava xeftinên xwe digot hilbijartina te ji bo beşê fîzîkî taybet û dermankirina bi rêya fîzîkî em vê nas bikin. Te dixwest vê beşê bixwînî girêdayî wê girêdayî werzîşa ku tu dilîze jî ji xwe hinekî dişibin hev, em vê jî nas bikin. Belê, destpêkê ez dixwazim xwendina xwe baş bidim naskirin. Heya ana jî ez carna bi malbata xwe bi rojava re diştexilin dibêje Laliş ma tu çi dixwîne? Ez dibêjim mualij fîzyayî dibê tê bibe doktorê mesajê. Ji ber wilo ez dixwazim baş bi we bidim naskirin fîzyoterapî çawa ye. Xwendina me Carna jê mirov ne nigê wanî çapê ji ê rastê dirêjtir tên dayîkirin. Însan jî hene bi tilimbêlê hadis bare çê dibin nema zanin ser nigê xwe bisekinin nema zanin bimeşin. Mirovnî temendirêj calta dîmaxiyê bar çê dibe nisif şelelî bar çê dibe bi erebî dibêjin. Nema zanin biaxivin nema zanin çawa Bimeşin ne nema zanîn tiştekê bikin em jî alîkariya va însan mirovê wilo dikin mirovê çikî masîk di laşê wan hebe em alîkariya wana dikin ser ser vî tiştî. Niha te du sal bawerim xelas kiriye du salên te mane di zanîngehê de. Rast e belê. Paşê tê di warê fîzîkî de kar bike li wê derê derfetên kar hene ji bo vê babetê taybet. Çawa min ji te fam Wek firsetên kar taybet li ser mualecel fîzyayî li wê derê çiqasî berfireh e mecalê vê em bêjin. Mecalekî gelekî fireh e. Xwendina fîzyoterapî xwendina gelek fireh e. Bes Wek ana bêjim me zanîngeha xwe xelas kir gelek master jî tê de hene. Masterê dibêjine Manuel, masterê top sport wek ji bê lîstikê lîstikvanê futbalê nî ê herî bilind alîkariya wa jî bike. Yanî gelekî fireh e û mecalê kar jî li vir gelekî fireh ye. Li Ewropî şekil am gelek gelekî dirin dirin fîzyo û tu li vir dikarê. Li cem xelkê kar bike lê tu dikarî îyada xwe jî veke tu ji xwe re jî kar bike. Yanî mecal gelekî mezin in belê. Em hinekî behsa çîroka te li gel lîstika kîkboksê bikin. Em hinekî destpêkê berî em derbasî lîstikê bin wê nas bikin. Barim ji çûkanî ve te ji vê lîstikê hez dike û ji çûkanî ve jî tu fêr dibe. Belê rast e. Temenê min 10 salî bû ez destpêkê me karateyê lîst. Ez û birakê xwe nîv çûçik. Di wê demê de jî xalê min Ebdulqadir Resûl mamosteyê kickboxing bû. Got bi got deş kickboxing bixere wer wer dest derbekê cem min kickboxing bike biler belkî tu ji kickboxing bêtir hez bike. Rastî ez çûm çûm kickboxing û cara yekemîn cî de min gelek ji kickboxing hez kir. Kickboxing hinekî rastî xurttir bû, qewîntir bû. Şer bêtir tê hebû ji ber vê tiştî jî min ji kickboxing bêtir hez kir. Piştî du sala karateyên min dej kickbox dej karateyên xeriya û dest pê kir kickboxing. Û sala 2016 ve jî berî ez werim Holanda em derketine Şamê jî me maçek kickboxing jî lîst. Ev destpêka me ewil û dest pê bû. Dema hûn gihîştin yan çaxa te gihîşt Holandayê te çawa dest biriya vê lîstikê kir em bêjin. Li wê derê çawa te ev lîstik nas kir, te çawa yaneyên wê dîtin û li wê derê jî fêrbûn çêbû yan çawa bû? Te yekser tevlî Nadiya bûn û tu derbasî bitûlata bûn? Rastî gelek dema em hatin vir gelek zehmetiyê me hebûn. Me me ziman nizanîbû me me kesek nas nedikir. Ji ber wilo dema em hatine kampê me me alîkarî xwest. Di destpêkê de alîkariya me zû bi zû nekirin. Dûra alîkariya me kirin me şandin Nadîk Kickboxing li bajarê Kampelê bû. Min li wir werzêşa xwe kir heya xanîk ji me derket li bajarê Rotterdam. Dema em hatin vir jî min xwe bi xwe çû li Nadînê Kickboxing geriya min navê xwe li wir da û min dest bi werzêşa xwe kir. Min wê di wê çaxê de Ştaxelîk jî Holandî nedikarîbû. Lê min xwe meşand werzêş ziman jêr negereke. Min xwe navê xwe danî û werzêşa xwe kir. Di destpêkê de gelkî zor bû. Tu ziman nikarê tu ziman nizanî tu bi war nikarê bidû bistînê. Lê tiştê li wek bêje tiştê yek hez bike yek bidê dû. Wî jî ev tişt kir. Niha tu li gel yaneyekê kar dike yan li gel yaneyekê dimîne û bi wan re şer dike. Em nas bikin ew yane niha yaneyek fermî ye li Holandayê çawa ye? Na cem me li Holanda nadî heme qîta xas in. Wek bê nadî nadî ke ne ê dewletê ne ê mirovan e. Belê nadî ke ev bûye 20 salê 25 salê wêna yekî herî yekî ji ê herî mezin e li li Rotterdam li bajarê me. Ez werzîşa xwe li wê nadiyê dikim. Heziriyê xwe ji bo şera jî li wê nadiyê dikim û salê çar carin pênc carin jî organîzyonek heye navê wê Infusion e. Wê organîzyonê ew maça çê dike em jî diçînin dû me em dirine wir şer dikin. Ev li rêxistin yan munezema te behs dike te got yek ji mezintirîn munezemên di vî karî de li Ewropayê naskirî ye. Belê. Baş e. Belê rast e. Li Cemel li Holanda û bajar û welatê li der derdora Holanda, Belçîka, Almanya organîzyona herî mezin di va bajare de ye. Û piştî vê organîzyonek jî tê navê wê na Glory ye. Ew na a herî mezin di dinyayê de ye. Ew jî wek bêje Rojekî ji roja em ê li wir şer bikin înşallah. Baş em hinekî lîstika kickboxing ji we nas bikin wek danasînekê eger em ji te nas bikin wek şîroveyekê li ser wê ji bo guhdar û temaşevanê min jî nas bikin. Rastî kickboxing şer e di mirov di rîngê de ne di helebê de ne şer şer dikin. Çê nabê gulêşên bikin, çê nabê hevdû bigirin, hevdû bavêjin erdê. Lê şerê sernigî ye. Tu dikarê bi destê xwe şer kê, bi nigê xwe şer bikê. Piştî sê rawnda, sê cewla însanê pir li êdî xistiye ew ew qezenc dike, ew ew ser dikeve. Baş e. Beşdariya te yan jî muşarekatên te em hinekî nas bikin. Yekem butûle te tê di muşareke kir yan di beşdarê yekem lehengiyê bû. Kîja salê bû, kengî bû em nas bikin û li ku derê bû jî? Beşdariyê min hemî rastî min got organîzyonek herî mezin e yanî ser televîzyonê derdikevin 120 welatî xelk mer dikarin binerin yanî organîzyonek herî mezin e li ser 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 Ewropa sax ve cem sûretê ji wir şandine wek çawa bêjin. Sûretê şervana sax tê de hinek Holandî hene, ji Afrîka hene, ji Fransa hene, Almanya hene. Û her carekê jî tê tê dijî yekî ji vana ji dinyayê tê şer bike. Ya min herî mezin hemî mezin e rastî hemî di nefsa organîzyonê de ne û lê a min herî Navdewletî mezin em ji ber dikarin bêjin duwelî ne ev Belê belê butolat navdewletî belê. ye belê heme hemî duwelî ne belê. Wek xelat te wergirtine tu bi ser ketiyê em nas bikin û çend xelatê te hene? Belê ji destpêkê ve însan li vir kêmî 18 salî dibêjinê xelatê Woody ne yanî ewna nayên jimarkirin me ew derdora deh carî me şer kiriye û ji zêdê 18 salî ve heya ana me heşt cara şer kiriye şeş cara jê jî me serketime û du cara jê bûye teadil yanî heya ana hîn ez Bi neketiye. Me tu şer winda winda nekiriye belê. Şeş caran tu bi ser ketiye û merheleyên ji xwe yanî astê yekem in ji xwe tê hesabkirin. Wek xelat te çi werdigirt? Ew mîdalî hene yan jî gerdeniyên zêrîn hene tiştek? Mîdalî hene lê tiştekî remzî ne. Tiştê herî giring li cem me bikûn em sih xort in di kîloyê 67 kîlo de. Û tu çiqas şer dikê navê te pirtir tê tê jor yanî bilindtir dibê navê te. Bes navê te bû yê top top dirî yanî herî siyê bilind di wê di wa kîlowa de tê ser hîzamê bilîzê. Ji ber wilo jî tiştê girîng ne mîdalî ne ana gerek ser bikevim heya ez bigihim ê herî siyê herî bilind vê organîzyonê de. Divê tu çiqasî bi ser bikev heta tu bigihê wê kemberê yan hîzamê? Rastî ev bûye sal û nîvek milê min îsabik cem heye dêşe yana jî min zû vegiyabû wê kemberê lê wek dibêje nesîb tune bû heya ana. Înşallah nêzîk piyê min baş bibe salek salek ji me dîsa gerek e ez ê bigihim wê kemberê. Em jî vê hêvî dikin. Selametî be jî ji bo yê we. Di ber di ber vê werzîşê de û di ber xwendina xwe re gelo tu mijûlî tu karî dibe di ber tişta ku tu me anî ser ziman wek karekî tu bi debara jiyana xwe pê bike gelo? Rastî dema şerê me hebin berî wê nab sê meha çar meha rojê du cara ez werzîşê dikim. û ez dirime zanîngeha xwe jî mirov vala nabê ti karî bike. Ji bo wî tiştî jî werzîşvanê kickboxinê li Ewropa bê sponsor wek bêje bê sponsor bê alîkariya fabrîkê mezin nikarin bijin. Em jî li derdora me çend fabrîken hene Holandî ne çend fabrîken hene ji Mexrib in, Fasê ne. Alîkariya me dikin bi dermana, bi çeka, bi bi xiradê kickboxina la bikare. Alîkariya me dikin ji bo vî tiştî ne hewce nake ez kar bikim dema şerê me hebe û wek ana jî ez nikarim şer bikim ez ez kar kar dikim bes karê xwe jî di di mecalê kickboxê dikim ez zaroka ho dikim fêr dikim kickboxê. Wek mamoste kar dikî li dibistanên Hollandî ne? Na ne li dibistanê Hollandî ne el el na na nadîk xas heye ez dersa dikim belê. Baş e. Eger em bêjin peşdariyên te yan muşarekatên te Hene di dema bê de te tiştek tomar kirî navê xwe ji bo bitolatên bê piştî ku ji xwe xwe derman bike û tu rehet bibe tiştek li pêşiya te heye wek gavên bê em nas bikin. Rastî heftiya werê ez dîsa dirim. Dirim ji bo piyê xwe dirim cem doktora got tiştekî ji piyê min fam kirin hêvîdar im meha şeşa meha hefta ser dikarim şer bikim. Belê. Meha şeşa şazdeh meha şeşa şerek heye organîzyon dîsa şerekî dide li Holanda. Tu bi tenê wek ciwanê Kurd beşdarî vê van botûlata dibin taybet jî li ser asta Holendayê eger em biaxivin. Belê ser asta Holendayê ê bi nav û deng û li vê organîzyona mezin şer dike ez tenê ciwanê Kurd im. Lê ji xêrî min jî gelek ciwanê Kurd hene vî tiştî dikin li me dinerin ew jî dixwazin ser televîzyonê şer bikin ala Kurdî bilind bikin. Gelek şervanê Kurd hene dest pê dikin vî karî dikin. Ez bawer im di dema şer de stranên Kurdî guhdar dikî û li ser wê şer dikî? Ev xwesteka te bû ji wan û wan gelo ev xwesteka te qebûl kiribû û di dema şer de zindî ew stran pê dikevin? Rast e, ev bûye yek cara yekemîn ev organîzyona hanê serbilindî ser Instagramê xwe ser sefhatê xwe dibêje dibêje şervanekî ji Kurdistanê ye nabêje şervanekî ji bajar ji welat nûdiye bi serbilindî berî ana digotin şervanê Kurd hebûn di wê organîzyonê de berî çend sala digotin Ji Iraqê, ji Tirkiyê, Sûriyeyê ne digotin ji Kurdistanê ye. Lê belê gelek Kurd li pişta min piştgirtina min dikin. Ji ber vî tiştî ez navê organîzyonê çiqa mezin e ez hîn pirtir meztir dikim. Ji bo vî tiştî jî ew bi min gelekî kêfxweş in. Li her derî alê Kurdistanê datînin bin navê min û dibêjin jî ez şervanê Rojava me ji Kurdistanê me. Belê. Û ev bûye cara yekemîn ti şervan, ti werzîşvan li Holandayê û di vê organîzasyonê vî tiştî kiriye yanî. Ji ber vî tiştî ez vî tiştî gelekî serbilind im. Belê. Baş e Laleş berî wan bi dawî bikin vê hevpeyvîna xwe. Şîretên te ji bo ciwanên ku niha li Ewropayê dimînin hem jî wek kesekî werzîşvan lîstika boksîng, kîkboksîng Ti dilîze em vê jî nas bikin wek şîretekê ji kesekî ezmûneyeke te yê dirêj bi vê lîstikê re heye. Rastî şîreta min ji ciwanê Kurd re û her kesî Kurd re werê Ewropa ez dibêjim wana bixwînin herin zanîngeha bixwînin bera xelk me nas ke. Çawa ma bê ti herê kîja parçeyê dinyayê însanê xwendevan xelk ji we hez dike, xelk wana bilind dibîne. Bixwînin hinek gelek jê xort, keç û xortê Kurda temenê wa 25 e, 26 e, 30 salî ye tênin vir dibê temenê me em emir mezin in, temen mezin in. Em nema dixwazin bixwînin, dirin kar dikin. Lê berê me ev bûye heşt salê me li vir derdora xwe dibînim hinek jê Holendî hene 45 salî ne advokat in, muhamî ne. Piştî piştî 45 salî dirin xwende xwendinekê nehtînin. Yanî temen tu muşkile tune bixwînin ji bo rojekî ji roja welatê me ti alîkarî ji wan lazim be em tiştekî ji welatê xwe re bikin ji xelkê xwe re bikin. Bixwînin bibin bibin doktor, bibin fîzyoterapî, bibin bibine tiştek, bibine tiştî bilind. Xwe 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 Kurd bera xwe mezin bibîn. Belê. Gelek spas ji bo te û ji bo vê derfetê. Li dawiyê ger tu bixwazî tiştekî zêde bike, tiştekî bibêje fermo. Ez dixwazim gelekî spasiya we bikim ji bo ez karîbûm bibim mêvaniya we û wekî dî jî Silav û rêzê min ji Rojava re û her çar parçe Kurdistanê. Gelek spas Lareş Resûl ji xelkên Qamişlo ye ku li Hollandayê wekî werzîşvan di warê lîstika kickboxing de kar dike. Xelatên wî navdewletî di vê lîstikê de jî bi dest xistine. Guhdar û temaşevanên me piştî navbera kurt em ê li gel we berdewam bikin.